Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê amadekariyên xwe yên Cejna Qurbanê didomînin. Ji van amadekariyan kirîna qurbanan, kirîna cil û bergan, şekir û kulîçên cejnê. Li bajarê Hesekê welatî ji bo amadekariyên cejnê berê xwe didin bazaran û tevî şert û mercên aborî pabendî kevneşopiyên xwe ne. Welatiyan diyar kirin kel û pel heta niha bi nirxên bilind tên firotin lê ew dev ji kevneşopiyên xwe bernadin. أجواء تدين طبعا أجواء يعني وسط نقول أيامي بري ونكيمجي بس أسعار ما شاء الله دعناك يعني أسعار دعناك تف دولار داك تيجي بس أسعار دعناك. Li aliyekî din firoşkaran diyar kirin ku ji ber buhayên bilind yên kargehên çêkirina cilan ew neçar dimînin ku cilan bi nirxekî buha bifiroşin. Yani ev îdiya han û wek hevin bes ji bo mesela esara millet ê tê û dire dibê dolar daketiye û esar ew ew e. Ne wilo ye ana wexta cihê cî em tînin buha dikin yani ew buha ye wexta serê qet'ê 4-5 lira dîsa lê zêde kirin yani çixwe em daxin ew ew e. û tqabulat hene alem tên dikirin hinek ji wan wed'ên wan tabane gorî rewş dibîne yani hinek ji wan imkaniya wan tune heya werin bikirin hinek ji wan maşallah ji wan re cexîxin yani naqesirînin mû alem dişuxulîn yek jî ne wek ev îdiya han ev îdiya han ne mûsim heye mûsimê gelek ji wan tune derbekê û ê îdiya çû hinek birinin vê derê ana nabin yani. Li Sûriyê sibe roja yekemîn a Cejna Qurbanê ye. Xelkên bajar û bajarokên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li gorî derfetên xwe pêdeviyên cejnê pêk tînin.